Niha diçine kampa Dareşikranê. Derhêner e, saman e, kameraman in. Diçin programeke meydanî çêdikin li ser xelkê kampê ku kampeke Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê çawa xwe ji vê vîrusa korona diparêzin. Armanca me ji çêkirina vê programê ew e ku em bizanibin xelkê me ku li kampa Dareşikranê dimînin çawa xwe ji vê vîrusê diparêzin yanî zorê dixwazim bizanibin ka tedbîrên wan çi ne, çi tedbîr standine, îdara kampê çi tedbîr standine, xelk bi xwe çawa xwe ji wê vîrusê diparêze. Vê sibê zû em ji xew rabûne kesek ranezaye. Birê em çavê wan de jî diyar e. Hemû maske ne. Maska min jî heye lê maska di çente de ye. Lepik jî destê me de ne. Ka lepikê we? Destkêş? Destkêş ten baş e. Bravo. Hemû destkêş. Yek ji me bê destkêş û bê maske derbasî nava Rûdawê nabe. Baş e. Çaverêyî programê bin. Programeke gelekî ciwan ji we re çêdikin. Hewa jî gelek xweş e bibînin. Bahar e. Em li ser rê ne. Rêya di navbera Hewlêr û Dara Şikranê de. Niha bi xatirê we. Kampa Darê Şikranê ji nêzîkî 13,000 Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê pêk tê ku ji ber şerê li Sûriyê û şerê li Rojavayê Kurdistanê koçber bûne li vê kampê hatine bicîkirin. Hûn dibînin ev destkêş li vê derê soranî jê re dibêjin lepik em jê re dibêjin. Kesên ku lepikê wan tune bin ez êdî lepikan li wan belav bikim weke tedbîreke baş e ji bo ku tu rû bi rûyî vîrusa korona bibî. Derbasî kampê dibim niha lê heta ku neyêm kontrolkirin yanî dereceya herareta min wê bigire. Nabe derbasî kampê bibim îcar hêvî dikim ku selamat çawayî başî em nikarin destî bidin hev ji ber vê koronayê dî hatiye qedexekirin. Texmîn dikî çi qas derkevim? İnşallah selamet dibî. Yani 32 3 4 5 35 6 ka temaşe bike. 34.6 Sax selîm im bidî vê nexweşî neketine. Destê we sax be. Zor zor spas. û hêvî dikim hemû tişt bi dilê we be. Gelek spas. Em ê biçin asayîşa kampê tedbîrên gelekî baş standine bi rastî. Destê wan sax be. Nabe kes ji kampê derkeve. Bê îzin eger ne tiştekî gelekî taybet be, nabe kesek derbasî nava kampê bibe, ew jî tedbîreke gelekî baş e. Yanî ev kampa Dara Şekiranê dikarim bibêjim bi xwe karantîneke mezin e. Yanî hesab bikin nêzîkî 13,000 însan li vê derê dimînin, pêwendiyên wan bi derve re tune, pêwendiyên wan bi derve re qut e. Ev jî baştirîn tedbîr e li hemberî vîrusa korona. Gerek lepika têxî destê xwe binêre, bixe destê xwe û bê gore negerin. Were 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 zarokê we bira bê gore dernekevin derve. Tu gereke goran bixî nigê xwe. Baş e. Tu rojê çend caran destê xwe dişûyî? Rojê çend caran destê xwe dişûyî? Rojê pênc caran. Pênc caran destê xwe dişûyî? Bravo. Bi çi dişûyî? Bi sabûnê? Baş bişo ha. Baş baş bişo. Aferin. Gorî xwe jî bixe nigê xwe, şer neke. Kamîrê binêre, binê alvê kamîrê binêre. Ji zaroka re tiştekî bêje. Bêje destê xwe bişon. Çend caran, pênc caran bi kêmanî destê xwe bişon. Pênc caran destê xwe bişonin, rûyê xwe bişodin, nigê xwe bişonin, nigê xwe jî. Û di medresê de jî zîrek bin. Medresê de jî gelekî zîrek bin. Baş e? Baş e. Aferin. Navê te çi ye navê te? Navim Rehîm. Rehîm e tu weke sînyanî Rehîm. Binê kal vê kamîre binêre. Tu weke sînyanî ha. Rehîm çend salî? He? Çend salî? Pênc salî. Bravo tu ji ku derê? Ez ji Robarya me. Rûbarê ha tu jî hatine Rûbarê. Rehîm tu jî tu jî bêgoreyî. Ê tu gerek goran bixî nigê xwe. Nabe tu bêgore bî. Tu destê xwe dişoyî? Gerek baş bişoyî ha. Binêre ev jî Sabûnê çûm. bi sabûnê dişo. Bravo ji te re. Were ji te re. Ev jî lepik in. Bixe destê xwe. Niha bixe destê xwe. Niha a niha a niha. Evana hemû zarok dorê me kom bûne. Piranî bê piranî bê gore ne. Di vê demê de di vê demê de hêviya min ji bav û dayikên zarokan ew e, ji malbatên wan hêviya min ew e ku zarokên xwe di vê demê de gelekî baş biparêzin. Bê gore bira dernekevin derve, gore jî hûn zanin yanî pêxas eger derkevî derve bigerî dikare zerar jê çêbibe. Kam biçin nava kampê. Gu ez naxwazim, gu ez naxwazim di kamerê de ba. Na, cigare tu çend cigare vedixwî rojê? Wallah rojê sê çar yanî pakêtekê vexwî. Pakêtek pir e, cigare hîdî hîdî dev jê ber. Suretê me bigire. De ka de bine, niha tu zanî vîrosa korona çi ye? Erê wallah zanî. Kesekî ji te re negotî divê lazim e tu lepikan bixî destê xwe. Ê te çima tu? Lepik tune ne? Belê. Ê çima naxî destê xwe? Ez malê hişt. Ha lepikê xwe li malê hişt. Lepik ne ji bo ku tu li malê bihêlî. Lepik ji bo ku tu bixî destê xwe. Lepikan têxe destê xwe. Kê lepikê wan tune ne werin ez bidim we. Werin. Werin. Roj destê xwe hûn Binêre xistî destê xwe haşte re. Bravo. Ev jî. Ev jî. Hemû. Bixin ne neherin mal ve neşêrin. Bixin destê xwe. Baş e. Hûn çawa xwe hûn çawa çi çawa xwe ji vîrosa korona diparêzin? Ka ji min re bêjin. Tu çawa xwe jê diparêzî? Ka ji min re bêj tu çawa xwe jê Lazim em diparêzî? paqij bim her her deqem sê xwe bişon. Em nayên gemar sê me hebe lazim em xwe miqate bin ji mala xwe dernekevin. Ha, hûn Rûdawê jî temaşe dikin? Eh. Da hemû Rûdawê temaşe. Herin. Herin temaşe. Ta wekî din kê lepkê wan tune were ji te re. Bravo. Kî ma were ev zarokê biçûk jî bigire. Mezin el destê te lê tiştek nabe. M high medium. Kî ma ê çima tune ne? Çima lepkê we tune ne? Evaya Wallah li vir qut bûn nemane gelekî nizanim. Aha. Ne tune ne belkî İşte re. ne ew ne kemame. Baş e. Ê ji we re tê talîmatan didin we hûn çawa xwe ji xwe ji ew ê biparêzin? Dernakevin derve? Na em nikarin derkevin ji derve bi rastî. Hem ji bo me jî û hem ji bo xeynî me jî yanî. Ha. Yanî em ara derkevin yek ji me nexweş be wê geleka pê bixîne. Ma baştir in ew tişt merol malê rûniştin. Li vê derê bi xwe kamp jî gelekî qerbelix e. Hejmareke mezin kampê de ye. Eger danûstandina derve çêbe, xetereke mezin li ser kampê çêdike. Be tekîd waye. Mam çawa tu xwe ji vê vê ne ew ê diparêzî? Tu zanî korona. Xebera te ji korona heye? Erê erê xebera me jî destê xwe dişî mehaş xwe heye ev e. Ti nexweşî te tune ne? Elhamdülillah. Elhamdülillah ti nexweşî lê tune ne. Destê xwe baş dişûyî. Destê xwe dişûyî. Doktor Her pêncan pers dikim. Em aram destê xwe dişûyî. Çend cara dişûyî? Pênc cara ji xerî pênc belî deh cara. Yanî pênc caran nimêj dikî? Erê pênc caran nimêj dikim. Hem xanê jî dixwin dixwin hem dîsa her. Pênc caran û pênc caran dişûyî deh caran rojê deh. Tu ji ku derê yî? Ji ku yî? Ez Dêrikê bi xwe me. Dêrikê? Koçerî? Koçerî? Nala ne koçerim. Ez çiyayî me. Çiyayî. Lê tê ehlê Efrînî. Ehlê ehlê Kobanê. Kobanê me ji Kobanê. Xelkê Kobanê li vir hene? Hene. Ha Kobanê li vir hene. Kobanê hene. Piştre nebêjin xelkê Kobanê ji me aciz nebêjin nebên dil bixwîn te lepik tenê dane xelkê Cizîrê nedane xelkê Kobanê. Ha binêrin derê xelkê Kobanê. Ez niha li nav kampê bûm xelk hinek gazina dike hinekî nerazî ne weke pêwîst hûn alîkariya wan nakin dixwazim bizanibim we çi tedbîr li hemberî vê vîrosa korona standine weke dezgeha xêrxwazî ya Barzanî û îdareya kampê. ئێمە وەکو دەزگای خێرخوازی بارزانی بە هاوبەشی لەگەڵ حکومەتی هەرێمی کوردستان، پارێزگای هەولێر و UNHCR ئیدارەی ئەو کەمپە دەکەین، کەمپی دارەشەکە. بێگومان لە سەرەتای بڵاوبوونەوەی ئەو ڤایرۆسە یاخود لە سەرەتای ئەوەی کە حکومەتی هەرێمی کوردستان رێکارەکانی. خۆپاراستن لە بڵاوبوونەوەی ڤایرۆسی کۆرۆنای گرتەبەر، ئێمەش وەکو کارگێڕی کەمپ کە بەشێکین لە لە حکومەت، هەڵساین بە ئاگادارکردنەوەی دانیشتوانی کەمپ، رێکخراوەکانی ناو کەمپ، لایەنە حکومییەکانی ناو کەمپ سەبارەت بە رێکارەکانی خۆپاراستن لەو پەتایە. رێکارەکان چین؟ بێگومان کەمپی دارە شەکران لە ڕووی جوگرافییەوە دەکەوێتە سنووری پارێزگای هەولێر و لە ڕووی ئیدارییەوە ڕاستەوخۆ سەر بە پارێزگای هەولێرە. هەر ڕێنماییەک و بڕیارێک کە لە حکومەتی هەرێمی کوردستان جا چ وەزارەتی ناوەخۆ بێ، وەزارەتی تەندروستی بێ، پارێزگای هەولێرە دەرچووبێت، ئێمە لە کەمپ بە هەماهەنگی لەگەڵ هێزە ئەمنییەکانی ناو کەمپ جێبەجێمان کردووە. جا چ لە ڕووی تەوعیە بێتن، ئێمە وەکو دەزگای خێرخوازی بارزانی لە ڕێگەی تیمەکانی هۆشیارکەرەوەی کۆمەڵایەتی، کارگێڕی کەمپ هەڵساینە بە حەملەی تەوعیەکردنی دانیشتوانی ناو کەمپ، جا بەڵێ، جا لە ڕێی برۆشۆراتە، لە ڕێی سەردانیکردنی ماڵەکان بووە، ئەوانەمان ئەنجام داوە. Nergîle û dibînin nergîle dikwere. Nergîle dikanê de ne. Lê kesek kes nergîle li vir dikişîne. Ew me dikişan bes navêge memnû. Navê derê kes vê nergîlê nakişîne. Navêge qedexe. Cixareyê jî nakişîne. Min cixare li hinek destê hinek wan de dît lê hewl bidin di vê demê de cixareyê jî nekişînin, nergîlê nekişînin. Zerarê ji ber ku vîrosa korona bêhtir li nefesê dide, pişikan dide, nefesê xerab dike, nefesê teng dike. Hûn nikarin derkevin derve ne? Na bes yanî ji me re baş e. Mala we ava. Derketina derketina kampê tune? Tune na. Kes derve de nayê cem we jî? Ne ti kes derve tê ne ti kes ji rû ve tê. Tiştekî baş e, tedbîreke baş e. A baş e, gelekî baş e. Ne kes diçe ne kes tê. Rast e. Û li vir jî hûn divê xwe biparêzin ji ber ku li vir hejmareke ne kêm e yanî 12 13 hezar. Wisa divê meselen ciyê ku qarbalix hebe neçinê de. Tu çawa xwe ji vê vîrosê diparêzî? Xwazî me destê xwe bişê gelekî xwe nelewtênê xwazî cilê paqij xwe kin xwe neçin nav heriyê nelîzin xwazî elem xwe nêzîkê we nekin dûr kevin ji bo keseke silav elemê neke. Dest nedin hev. Erê. Û dixwazin gelekî em xwe parêzin ji bo vê nexweşiya kolona. Em spas ji bo vê qenatê televîzyonê û her pasê Çi televîzyonê? Televîzyonê Rûdaw. Rûdaw. Hûn hemû li televîzyona Rûdaw temaşe dikin? Her kes temaşe dike. Lê diranê xwe jî bişon. Çend caran destê xwe bişon? Hema Hema çi hema te destê xwe da çi hema dixwazî bişo. Baş e, aferin. Navê te Yusuf e, çend salî Yusuf? Ez 11. 11 salî. Diçî medresê? Ah. Zîrekî? Ah. Diyar e. Hemû kes zîrek bin medresê de. Bixwazin minê nedane we carekê herin, du cara herin, sê cara herin, deh cara herin. Heqê we ye. Mamoste. Heqê we ye. Hûn ev çi ne? Heqê we ye hûn lepikan bixwazin. Dest Wallah em dixwazin nadime. Heqê we ye hûn maskan bixwazin. Heqê we ye hûn meaqiman bixwazin. Ji ber ku saxlemiya canê we ji hemû tiştî muhîmtir e. Yani divê hûn Xwedê nabê mudîra şum cumî. Heqê wan e jî û karê wan e jî ji we re peyda bike. Nexweşkî me heye. Karê hikûmetê çi ye? Karê dezgehê çi ye? Karê encumenê çi ye? Karê berpirsiyaran çi ye? Karê mesûlan ew e ku xizmeta we bike. Dezgeh tiştek me nekirine. Xizmeteke mezin kiriye min dîtiye lê kêmasî hene gerek ji wan bixwazin. Wallah em dixwazin ji wan. Em ê televîzyonê de bêjin yanî em van tiştane ve naşêrin. Em naçin mucamela kesekî nakin. Dilê xelkê em na problema hene, mişkile hene em nabêjin tune. Nexweşiyek am Mişkile hene em ê bêjin. Ala bistrîne yani wallah azîm gelek tirsek heye mezin di vir de. Bi rastî gerek em xwe biparêzin yani. Wallah xwe parêzin. Hûn li mal xwe biparêzin hinek tişt hene binê. Vîro dermanê vê vîrosê nehatiye dîtin. Na nehatiye dîtin. Dinya hemû mijûl e ku derman bibînê. Lê Kurdistanê hinek tedbîr standin. Tedbîr çi ne? Em niha behs dikin ne? Lepikin, xwe paqijkirin, hinek kemame, hinek muetir meselen ev e ev tiştanan hew. Çawa başî? Tu jî ji Rojavayê? Hemû kesên li vir kar dikin ji Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn rojê çend saetan vekirîne? Ez û xortkî tên. Ez saet neh têm heta di do û xort ji çar tê heta neh û nîvê êvar. Hûn kes hûn çi çi dermanî didin xelkê? Piranî xelkê vê kampê vîros mîros vir tune ne? Korona tune. Na bes haliyen xelk tên muaqîmatê ji bo hîmayeta xwe bikin tên lepika tên kemama. Çi muaqem cema hene? Ev mueqem. Aha ev mueqem hene. Ev ê dezenfeksiyon jê re dibêjin. Ev heye ji bo destan e. Herek çi qasî ye? Ev 2000 e ew şeş. Du yan deh? 10000 pir e. 2000 jî pir e ev. 2000 ne pir e ji bo xelkê kampê. Belê bes me jî biha kirî li'enno wextê ev ez me çêbû hemû tişt biha bû. Yani carê ji mer erzan dihat bes ana biha. Baş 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 taqîm bikin baş paqij bikin. Were kemame neman. Kemame ev ji bo te nabe. Her kemameyek ji bo yekê ye. Nabe kes kemameyên kesê din bixin ser rûyê xwe ha. Nabe kes lepikên kesê din bixin destê xwe. Baş e. Wek kî ma? Were tu jî. Were destê xwe paqij kir. Were. Deynin. Na em nave dore ve ya em nave Baş. Ve her kes dora xwe bisekine. Her dore ya. Yani ez ma nan heye bir. Na. Na tune ne? Na. û hûn paqijî çawa dikin? Tê qet kes tê we kontrol dike paqijiya ve sihetê vê derê. Sihetê û asayîştê û hemû kes tê. Heta na ji we re sihet şek negotî her tişt tamam. Em gelekî paşpişiyê guhdar in. Hûn hemû bi lepikin jî. Lepikin mecbûr in. Ez ne şaş bim. Yê ku peran digire gereke bi tenê be. Ew peran digire. Vê derê çawa ye? Nan yek nan dide ne? Yek nan dide êdin jî para digirî. Em li Kurdistanê birçî nabin. Na na birçî nabin. Te got çi? Wê feqîr bê nan nîne ye. Nan heye. Bilê ê ku bê pere be jî hatin dîsa nan bidin wan. Ê wilo mala we ava golo bê baş e. Kesek kesek hatiye. Kesek hatiye bê pere bûye we nan nedaye wan. Na na çi kesê gi pere tune bin em nan didin wan xêra dê bavê ba camê ra. Yani ku perê wan tune bin jî. Em wan birê dikin. Dîsa jî bê pere jî em wan birê dikin. Doktor Esad xelkê Başûrê Kurdistanê, Doktor Tariq jî xelkê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Doktor bi kurtî dikarî hinekî behsa tedbîrên ku hûn distînin bikî. Bixêr bê Li hemberî serçava. korona me yanî Belê li hemberî korona armanca bixêr me bê ji vê serçava. programê Em korona. ew ku Mustafa Mam tabi'ê Wezareta Xwîne û Midûriyeta Hewlêrê û me hinarin poster nadine belavkira meşweret me danê her nexweşek me tê têre û piştî hingî me joreka bergerbina korona me pêk îne ez bi xwe serokê lijnê me û doktorek û marîza gel me de ne. Xwe nexwest eger her haletekî we me hest pê kir doktorê me hest pê kir Em ê we ezil keyn û xeber bideyne 120 halet tune niha. Hal hemlo heta Baş e tu halet tune biye. Em ê xeber bideyne 122 piştî hingî eger hebît îcraat wisa ne em ê îsafê taybet nêrî bû ew cihê ew me diyar dikin. Doktor Tariq 24 saetan hûn kar dikin? Belê 24 saetan min xizmeta hewlatiyê xwe yê neştecihê kempê ne. Her xoşbextane heta niha tu kês nehatine tomarkirin. Her guman lêkirawek hebe, her haletek em gumanê lê ser bikin, bêguman em mê jimara 122 lê bidî û li îcraatê pêwîst em ê bînin. Çend ambulansê wan e îsaf? Du ambulansê me hene. Du ambulans. Belê, du ambulansê me meedil vêrê hene hazir in belê. Û derman mistewsif? Dermanê me dermanê me zêde hene baş. Zêde? Zêde ne baş in. Sax derman me kêmasî nîne ne. Niha hinek li kampê dîtin dibêjin derman wek derman diçin zêde peyda nabe. Dermanê ez bi xwe agadarî çend cê dê kirim. Wekû cê me ba Kurdistanê bawer bikin lêre hemû dermanek me heye elhamdulillah. Derman zêde hene kêm nîne. Hani heta ez nexweşê emraz mizmîne me hene derman hene kêmasî nîne. Sed dersed hemû ne. Eger neqs bît ê halê Hewlêrê Çend doktor û çend mumerrîde li vir kar dikin? Sê doktor? Pênc doktor me hene li vê resmî. Pênc doktor me hene. Du esnan du diran hene û sê doktorê dikirin û doktor nîsa ji me heye ew veracî dikire. Ameliyat li vir tune. Ne ameliyat tune. Ama doktorê me soner ji me heye. Belê îsafat ewliyê soner doktor nîsayî me heye. Doktorê îxsayî dikir me hene. Doktorê esnan ji me hene. Yani baş. Bira xelkê xelkê ew ê Xelkê kampa Dare Şikranê bira piştrast bin yanî li vê derê Dêrezorê Dêrezorê xelka Dêrezorê li vê derê xelkê me Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê Dêrezorê baş nas dikin li cem e Sûriyê ji wan re dibêjin Dêrî ne Kurdî fêr bûye? Kurdî tenê Erebî deng dike. Baş e li vir kar. منيح الحمد منيح مو؟ إيه، منيح الحمد لله. شقد صار لك هون ب صار لي شي 7 شهور. هفت ماه li derê؟ دكتورة يا؟ اه دكتورة. خيرات. الله يسلمك. تتعلمي كردي شوي شوي. إيه. Hêdî hêdî fêrî Kurdî jî dibe. Zor spas. Kesek dixwaze tiştekî bêje? Destê we sax be. Divê xelk çi bike ji bo ku xwe ji vê vîrusê biparêze? Belê wek em dizanin rêga guhastina vê nexweşiyê ji gelekî zû bilav dibe û çênabe gelek qerbarix çêbibe wek çawa cihên qerbarix ji vê yekê em bihêvîne xelkê me ew qerbarixa zêde çêneke bila xas cihên restoranta xwaringeha de wek cihên em bijin berbera de helaqa de ev cihên lê komcivîn çêdibe em bihêvîne bikarin dûrî wa ciha bibin wek dî jî em bibêjin cihek wek xestexaneye heger tenê haletekê tawarî be serdana me bibe.